Înşallah ev Nemroza îsal bibe Nemroza aşitiyê û azadiyê. Serokê me jî bê nava me de Nemroz ke vê salê de. Em dibêjî bila gelê Kurd hemî rabe, her kes rabe. Ji her kesê re baş e, her kes rabe bê Nemrozê, Nemroza xwe bîna eydê. Weke eydikê pîroz ke cejna me ye, cilê xwe yê kurdî, cilê xwe yê netewî, jin, zarû, kal û pîr hemî tev de bê Nemrozê. Nemroz zaf xweş e, şayînkî xweş e, înşellah bibe aşitî û azadî. Em ji ser navê dayikê aşitiyê, em jî dayika aşitiyê nî, înşellah aşitîkî bi rûmet, bi qedir, qîmet bê. Serokê me jî navê de Nemroza xwe vê salê de bike. Çiqa xweş e, şer dawet tinin, Nemrozikî xweş, înşallah tê her dem jî eydê me bin, Nemrozê me bin. Ez gazî dikim her kes bê vê Nemrozê. Jin, zarûk, kal, pîr, cilê xwe yê kurdî, cilê xwe yê mayîn, şayî, her kes qatilmîşê Nemroza me be. Înşallah serketin ji bîna me, aşitî û azadî. Înşallah tê her kesê aşitî û azadî bê û em dibêjî serketin ji bîna gelê Kurd. Gelê me gelê bi îsal Newroza me bi te Newroza xweşîtî, azatî, bê tivaq, bê teşqele înşallah bi te serxwe înşallah bi te serokatî jî bê te berdan. Miletê me hemî jî girtiyê me Silhedîn Demirtaş. Lê ji xwe en ûnemî niha serokotî ye. Serokotî bête berdin em yê azadiyê ji wî re dixwazîn bi tûmê kurdan re. Newroza me pîroz bi, ser xêrê bi, xweşîtî, azadî. Înşellah dayê min hewara Xwedê em Newroza hanikê bite Newroza aşîtiyê, ê xweşîtiyê, ê demokratiyê, bê qeda, bê bela înşellah dilê me daxwaziya me ew e gerimbînekê mezin Em her her miletê me memleketê xwe de azadkekê mezin rake ji bona serokatiyê. Ji bo me girîng e, ji bo me aşîtî ye, ji bo me hebûn e, ji bo me her tişt e. Yanî çiqa hebûna me di Nehrozê de hebê heqû ji bo me baş e. Yanî banga min ji bi timê gelê Kurd re heye, gelê bêje ez Kurd im, gelê bêje ez heme. Em dixwazin beşdarê Nehroza Qazî Çeşme bibê, ji bo wê em daxwaziya me ew e. Girserî dayikê Kurd. Dayik no em hêvî dikin, em yanî hêvîkirina me ji gelê me heye, hemî tev de em beşdarê Nehroza xwe bibin. Ji bo serokê me jî girîng e. Ji nava salan e nava çar dîwara de ye. Ew ne nava çar dîwara de. Em hew nava dîwara de û em hem nava avê de ye. Em jî Newroza wî jî pîroz dikin. Ji bo me sersala wî jî tê em sersala wî jî pîroz dikin. Çimku sersala wî Newroz heve tê girêdan. Û ez dixwazim derê hews û zêndana bibê deng. Ev Newroza he ji bo derê hews û zêndana bibê deng, derê hews û zêndana jî vekin. Girseyî bilanê bêjin yadê di Newroza me ye, eyda me ye, Kurda ye. Newroza me 22 duyê mehê de Em dest pê dikin, bihar e, derê biharan e, kêf e, xweş e. Em berê ewil em boy Newrozê em divênê bira xelkê me, gelê me, em li hev top bin. Em serokatiyê, em boy serokatiyê em divênê bira azad be. Em divênê kî hikûmat destê xwe dirêjî me ke bira va aşîtiya be, bariş be. Bira va xûna werê siknandinê, em herbê jî naxwazin, em vî Newroza xwe em boy wê em ban gel dikin, ban xelk dikin, ban gêncan dikin, em divêne em li alana top bin, em dest bidin hev, em serokê xwe, em girtiyê xwe bidin berdan, azad bikin. Newroza ku ji ber re bite aşîtiya wesîletê. Ku ev Newroz bite wê vera micala me Kurdan. Em hevranê vî Newrozê pêk bînî, em vî Newroza hanikî. Înşallah, înşallah em ê serkevin. Înşallah te ev Newroz bite Newroza aşîtiyê. Ew her tiştê ji me re dibêje, ew her tiştê ji me re dixwaze, ew her tiştê de em ber devî wî disekinî. Ka te ew çi ji me re bêje? Serokatî, êv Abdullah Ocalan. Înşallah ew çi bêje em jî pîş pê wî benîn, em ê xeberdana wî bîn, em ê hevketina wî bîn, em ê pê riya wî vebîn. Azadiya wî dixwazîn, em bêjin bila serokê me derkeve, serokê me bê telha. Çimku serok tune be em jî tune nîn. Heta serokê me neyê em nebînîn, Em tuninî. Mazlûman wekê hanê rewşanan canê xwe dane ber agir kê bine hanê navê Nevrûzê bilind bibin. Em jî wî awayê dibêjîn her dayîk, her xort, her qîz, her bab cilê xwe ê netew renga reng wegirin bêne qada Nevrûzê yenê qapiyê. Ji bona Rêber Apo em dixwazîn azad bibe yanê bes e ava salane zindanê de ne. Ew hemî girtiyê girtîgehan bi hev re yanê bi serok ez bêjim hanê birêz Ocalan û pê ve hemî girtiyê me ê kê hanê niha girtîgehan danin azad bibin ew jî. Vê Newroza ji bo me pir girîng e. Hela ji bo dayika aşîtî îşele aşîtî aşîtî bi serok re tê. Vê eger Newroza îsal Em bi girseyî, em daha zêde, bi guçkî mezin, em her însankî, em deh însana bi xwe re bibin û em herin, em tevlê bibin bi wî ruha ji bo azadiya serok. Belkî dewlet û dinya jî me bibînin, dinya bibêjin vana azadiya serokayê xwe, serokê xwe dixwazin, azadiya serok bi me ve ye, a me jî bi wî ve ye. Înşele milet bi girseyî tevlê bibin. Û îsal bibe sala aşîtî û azadiyê û bibe azadiya serokatî, seroka serok jî azad bibe û zaten îsal dinya li ser me sekinîne ji ber şerê Rojava jî û ji ber serokatî ev peyama dayî jî îsal gere em tam bi cidî bi cidiyetkî tevlê bibin kî em serokê xwe jî azad bikin em jî azad bibin. Newroza îsal 2026 an li birêz Serok Ocalan pîroz dike. Newroza îsal em bêjin ku belkê bibe azadiya fizîkî birêz Abdullah Ocalan. Ji bo azadiya serokatî em dayîk gele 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 pîroz dibînin. Serok ji bo vî xelqê hebûn û tinebîna vî xelqê bî. Ji bona her çar parçê Kurdistanê îro em binêrin Rojava di bin çi zor û zehmetiyan de ye, ji bona Rojava pîroz e. Ji bona berxwedana wan qehremana wan jinê Rojava pîroz e. Nev tê qada Yenî Qapiyê tê cejna Nevrozê çêbe. Em her kes ji ba ji mala xwe rabe bêje cilê xwe nê taybet li xwe bike, bêje ez ê biçim cejna xwe pîroz bikem. Rastî jî em gelekî pîroz dibînin. Înşala wê be azadiya serokatî û gelê Kurd. Her kes were alana Newrozê. Newroz ya me Kurdan e. Em dixwazin aşîtî were, azadî were. Em dixwazin îşala bi qeweta Xwedê serokê me ji hepsê derkeve were ser mase li Diyarbekir. Em vê dixwazin. Em dibê bila Newroz were bi xêr û xweşî ser xêrê me roja xwe jî girt xilas kir. Aqûbel Newrozê, aqûbel Barişê, ya Rabbî silhik edaletêk were vî welatî em bibînin, em Silhedî bibînin, em Apo bibînin, Xwedê Teala xweşikî û dilxweşikî bide Kurda û dinya bibe em jî. Bila cilê xwe, rengê xwe, kesk û sorê xwe her awayî xwe girêdin werin alanê. Cilê kurdî, zilam jî şalwala li xwe kin, zaro şalwala li xwe kin, jin cilê xwe kurdî li xwe kin, şayîne dikin tilîliya, dewetê, şayîne tê werin Newrozê, werin alanê.